Li gor zanyariyên me tenê ji parêzgeha Hesekê bêhtirî 500 Kurd çûne hecê, her wiha yên 115 welatiyên Rojavayê Kurdistanê jî ku li vê derê li Herêma Kurdistanê diman, ew jî ji Hewlêrê çûne hecê, yanî yên ku ji Hesekê çûne, ji Şamê çûne, yên ji vê derê jî bi rêya Hewlêrê çûne hecê, niha li hecê ne. Heciyekî ji Qamîşlo berî çend rojan jiyana xwe ji dest dabû, li wê derê veşartin. Ew hecî û xanima xwe li Çiyayê Erefê bûn, rojê li serê wî dabû û wefat kiribû. Hec Îbrahîm Ebdulmecîd Xanî ku ji Rojavayê Kurdistanê ye, niha li Mekkê ye, ji Mekkê li gel min e. Hecî, tu bi xêr hatî û heca te li ser xêrê be. Çend rojê we man hûn vegerin, rewşa we çi ye li wir? Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Bi xêr hat weke bi xêr hata we dikin kak Dilbixwîn. Rewşa me gelekî baş e hicacê me. Elhamdülillah evro roja domahîk me nasikê xwe timametî bi kar înan. Evro tawafil îfada û se'î elhamdülillah bi kar înan. Em spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ser teshîlatê giring ku dane hicaca û bi taybet Wizareta Navxwe û Firokxana Erbîl ya Hewlêrê bi rastî xedemat û teshîlat gelek dane hicacê me. Em spasiya hikûmeta Siûdî jî dikin xedematê gelek baş vê dê dane hicaca. Elhemdulillah heta vê gavê dêv îhsaiyatê em pê dibihîzin Hicacê ku jiyana xwe ji dest dayîn li vêrê, hicacê me yê Rojavayê Kurdistanê yê bi rêka Metarê Hewlêrê çûyîn, hemî bi silamet in û hemî menasikê xwe bi kar înan û ev ro dumahîk menasik bûn înşallah bi kar înan û hatina me me du mecmûe hene, mecmûa Rîtac el Ke'bê û. Belê kerem ke. Hewlêrê yê Kurdistanê ne. Yek jê yek jê yekê heyvê vegerandina we ye înşeallah û mecmûa dî çarê heyvê vegerandina we ye înşeallah. Hûn ê vegerin Hewlêrê Hecî Îbrahîm, hûn tên Hewlêrê, hûn heciyên ku li vê derê li Kurdistanê dimînin yan jî hinek ji we diçine Rojava? Hindek hene yê çine Rojava bes bi rengekî weke dibêjê bi am hemî yê Kurdistanê ne. Yê Erbîlê ne, yê Silêmaniyê, yê Duhokê, yê Rojavayê li were li dirûnin. Heciyên ku ji bakur hatibûn, ji rojhilat hatibûn, ji biriya Şamê hatibûn wê derê qet we hev dîtin, pêwendî di navbera we de çêbû, çê nebû? Kak Dilbixwîn, heciyêt me yê bi rêka Erbîlê, bi rêka Îtîlafê çûyîn, cihêt we biçekî mesafe dûr e di navbeyna we de. Bes çawa meselen xîlalê Erefê de cemerata carna me dîtin me yê Îlvêrê yê Kurdistanê me dîtin me gel wa danûstandin dikir me gelek hucacê dibêje wekî roja Erefê wextê torê roja Erefê hucacê dinyayê yê cîhanî xir li cihekî têne komkirin. Me gelek hucac dîtin hindek hebûn hindek hebûn me behsî mukewinê Kurdî dikir. Û û luxeta me ya kurdî, zimanê me yê kurdî me dane diyarkirin ji wa re û misilmantiya wesatî ya heta wekî nûka di nav miletê kurd de yê heyî gelekî gelekî kêfa wa dihat û gelekî wekî hevaltiyê çêdikirin navbeyna me wa de. Tu wendabûn tune yanî kesek ji we wenda nebû? Heta wekî vê gavê elhemdulillah hicacê me yê Rojavayê bi rêka Firokxana Hewlêrê di Erbîlê de yê Kurdistanê yek windanbûn çê nebûye. Hemî bi silamet in. Hemî me naskê xwe bi timametî bi kar înane. Belê xêr hicac wekî dibêjî xêr dewlet û xêr cîhat Belê rast e gelek çê dibin wekî em pê dibihîzin pê dihisin. Gelekî spas mala te ava bi xêr vegerin Hec Îbrahîm Ebdulmecîd Xanî ji Mekkê. Spas bo we jî û di û xêrhatina we jî dikim spas bo we û li vê dê li Mekkehê bi navê Hucacê Rojavayê em cejna we xêreke pîroz dikin û bimên bi xêr û xweşiyê de înşallah. Spas bo we. Mala te ava.